Lêkolînerê di karûbarên grûpên cîhadî û terorîst e ji Kopenhagena Danîmarka li gel min e. Doktor bi xêr hatî, dem baş. Ev kesê ku hatiye kuştin Ebû Husên El Qureşî. Ehlen fîk axî. Silav li we bin. Xelîfeyê herî mezin yê DAIŞ'ê bûye li Sûriyê û li Iraqê û li cîhanê. Kî bûye ev kes doktor? Wallahi hadhihi al-ma'lumat haliyen Abu Hussein Ev zanyariya li ser Ebu Husên Qureşî yên ku hen Erdogan û Tirkiye bi xwe ko kom kirine. Wan got ku caza asayîşa niştîmaniya wan çavdêrî û li dûvdaçûnê bo DAIŞ'ê dike di demekê dirêj. Lê pisyareke ew e boçî demekê dirêj xayend û niha ew hate destserkirin. Bi bawera min ev deme Tiştekî heremekî nebû, bi taybetî jî ku hilbijartinên Tirkiyê nêzî dibin û nisbet navê wî heta niha hîç piştrastkirinek niye li ser navê wî. Hindek car dibêjin Ebû Hesen Qureşî, hindek dibêjin Ebû Husên el Qureşî. Çunku eger li bîra we bêtin li Şibata sala 2020 kesek din hate kuştin bi navê Ebû Îbrahîm Qureşî ku xelkê Tel Afer bû li zemanê Trumpî jî Bexdadî hate kuştin li dewrûberê Idlib li ser destê grûpên çekdar kesek din hate kuştin ku dihête gotin serkirdeyê DAIŞ'ê bû bi navê li Novembera 2022 ye ku navê Ebû Hesen el Haşim bû li parêzgeha Deraa. Bi rastî babeteke niha gelek pirsyar li ser hene, gelek nîşanên pirsyar li ser hene çunku ev operasyona Tirkî piştî wê çendê çêbû ku Amerîka û HSD pêk ve êrişek li Cerablis li bakurê Helebê pêşî berî deh roja kir û hindek helîkopterên Amerîkî di wê operasyonê de hatine karanîn. Ku di wê operasyonê de du serbazên Amerîkî birîndar bûn lê serkirdeyekê DAIŞ'ê di wê operasyona Amerîka û Hesedê de hate kuştin. Aya hîç peywendiyek di navbera vê operasyona Amerîka û operasyona din ya Tirkiye de heye an ne em heta niha nizanin û ewa ku Erdogan jî dibêjît me berî demekê zor e me zanyarî hene û ji mêj e em çavdêriya vê navçeyê dikin cihê Pirsyarê bi rastî çunku ev navçeye bûmelerzeyeke mezin tê de bû. Ev li pişt min diyar e cihê wê operasyonê ye. Ewa ku dibêjin hûn dibêjin hûn dibînin ku ev bînaya bi tenê heye, ev xaniya bi tenê heye hîç balixaneyek din û xaniyek din li dewrûberê wî xanî nebûn û kes lê nebû da ku bizanît kî di wî xanî de bûye û dûpat kene van jî piştrast bin kanê ev kese Ebû Hisên e yan ne lê ya ku tête zanîn Serkirdeyekê mezin ê DAIŞ'ê hatiye kuştin çunku kesekî xwe teqandiye û ewên ku çûne jor jî ber wê teqînê keftine û hindek zanyarî hene dibêjin ku Hêzên Tirkiyê li navçeyeke din li Girê Spî operasyon encam dane û hindek ziyanên giyanî hebûne bê ku amarê ziyanên xwe aşkira kin lê min guman hene ku operasyona Girê Spî qurbanî hebûbin. Doktor Mehmûd, tiştê înteresant ew e ku piraniya van kesên xelîfeyên DAIŞ'ê ku hatine kuştin li ser sînorê Tirkiyê hatine kuştin. Yanî meqûl e ku bi salan li wê derê bimînin, xelîfeyên DAIŞ'ê bin, ne Amerîkî agadar bin, ne Tirk agadar bin, ne jî hêzên hêzên ku li wê derê ne hêzên çekdar agadar bin. Yanî yanî meqûl e heta demeke dirêj bikaribin xwe veşêrin ew xelîfeyên DAIŞ'ê? Zanyariyên beriya niha dronên Emerîkî çavdêriya Bexdadî kir bo maweyê çendîn mehan çavdêrî dikir û Qerdaşî jî bi rêya dronan hate hate aşkerekirin û hate tekîdkirin ku Qerdaş bi rêya dronê hate dîtin ku li balkonê nivêj dikirin û mawê çendîn mehan wan çavdêriya wan kir. Lê niha ew babetên niha hey yên ku dihêne dizî dize. destpêkirin. Wesa dê ji me re dihêjin ku ji ber hokarên hilbijartinan e ev operasyonane di van deman de dihêne kirin. Heman tiştê ku niha Tirkiye jî diketin ji ber vê demê ye ku ew vê van deman hildibijêrin da ku van operasyonan bikin. Lê renge bikarin hemû toran pêk ve aşkira bikin û hindek hokarên diyarîkirî hebin ku Baş e. Tiştekî din, ev xelîfe ye. Yanî niha xelîfeyê herî bihêz ku dinyayê hemû nas kir û bi rastî DAIŞ bi rê ve dibir, îdare dikir, Ebû Bekir el Bexdadî bû. Ew jî li Idlibê hate kuştin. Ev xelîfeyên piştî Ebû Bekir el Bexdadî xwediyê heman hêza ku di dest Bexdadî de hebû doktor? Yanî bi rastî DAIŞ'ê bi rê ve dibin û kontrol dikin? Nexêr ez wisa bawer nakim. Çunku ev şaneyên DAIŞ'ê niha bi awayekî serbixwe têne birêvebirin. Her grûpekê serkirdeyekê xwe heye û hîç serkirdeyek fermanan li serkirdeyeke din wernagirin û peywendiya di navbera wan jin de bi hêz niye çunku çavdêriyeke berdewam li ser wan heye û di demê dûayîkê de di operasyonên DAIŞ'ê êrişên wê gelek dikêm bin dikêm bûn û sinûrdar bûn lê DAIŞ Niha serinca wê li Sûriye û Iraqê niye û serinca wan zêdetir li Efrîqa heye çunke mecalê wan zêdetir e li wê derê li Sûriye Hesede û Amerîka hene û operasyonan berdewam encam didin û tenanet hevahengiya operasyonên Tirkiyê jî digel Amerîkiyan de heye û DAIŞ nikare gelek cimûcolan bike û hîç hêrişekan bike. Herwesa Li Der'a jî operasyonên hevbeş hene. Bi wê çendê hîç peywendiyeke mezin di navbera serkirdeyê DAIŞ'ê û şaneyên wê de nîne û bi bawera min kuştina emîrekê wan ji cihekî hîç karîgeriyek yan bandorek li ser şaneyên wan hebe. Ev xelîfeyên DAIŞ'ê çawa têne hilbijartin yan jî tayînkirin? Em dikarin piştrast bikin ku rêza herî pêş ya DAIŞ'ê bi awayeke giştî hatiye jinavbirin û heta niha li rêza duê ya serkirdeyên xwe hildibijêrin. Çunku renge hindek merc hebin, pêdiviya yek ji wan merca Haşimî bît yan ku ji Alîbeytan bît. Pêdiviya serkirdeyên wan ji Albeyt bin. Ev taybetmendiye jî gelek zehmet in. Di her kesekî danîne. Bi vê çendê ew dibêjin pêdiviya li Haşimî bît û Albeyt bît û duwem jî pêdiviya roleke mezin li nava grûpê de hebitin heta bibîte serkirde û sêyem jî pêdiviya ku ji zanista şer'î şareza be da ku bibîte emîr. Doktor Mehmûd Hafiz, pisporê grûpên cîhadî ji Kopenhagen, paytexta Danîmarka.